دم باش تماشاوانên هێژا ez Cihan Zekeriya me xeleka duwem ji programê Bêkesî binase. Kesayetiya me îro bi navê Mustafa Başa ya Milkî. Gelo hûn Mustafa Başa dinasin û dizanin çikiriya Mustafa Başa yan Nemrûd Mustafa Başa gotê nasîn. Li roja 25 Canîwarê di sala 1866 di Sileymaniyê ji dayîk bûye û ji bo xwendinê çûye Stenbolê û li wê derê beşdarî Akademiya Serbazî Esmanî bûye û herwiha jî di cengên Belkan û Hîcaz de beşdar bûbû û mawayekê dixebitî weka waliyê Borsayê û herwiha jî bû tevşabender yan qunsul li bajarê Sinê û li dawiyê de di kabîneya Dametferîd de di beserokê Dadgeha Serbaziya Esmanî û di damezrandina Cemîya Teawun û Tereqqiya Kurd û Tealiya Kurdistanê de beşdar bûbû û piştre ji ber qirkirina Ermeniyan hukmê e'damê ji bo Enwer Başa û Talat Başa û Mustafa Kemal Atatürk derdikeve. Ji ber wan hikmên Tirkan navê Nemrûd lê kirin. Ew heft mehan li Tirkiyê tê girtin û bi yarmetiya Abdülazîz ya Milkî kurê xwe ji zindanan derdikeve. Li sala 1921 ew vegeriya Silêmaniyê û bi hikûmeta Melik Mahmûd re dibe wezîrê perwerde. Komeleya Kurdistan dadmezrîne û rojnameyekê jî derdixe. Piştre ji ber nakûkiyan bi Melik Mahmûd re û ji ber gefên Tirkan ew bi neçarî li Bexdad bicih dibe. Mîr Lîwa û siyasetmedar û pêşengê doza Netewaya Kurdan li sala 1936 wefat dike û li ser wesiyeta xwe termê wî li Tîwanê vedişêrin. Wî ciyana xwe bi evîniya Kurdistanê derbas kir. Em ket û renca wî ticarî ji bîr nakin. Bînerên hêja ji bo berdewamiya me bişopînin û